Ev dem û hemû demê we xweş bên temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêvanê gundê Xasê. Gundê Xasê girêdayî navçeya Derbêsiyê ye. Em ê niha herin dayikê xwe ziyaret bikin ka rewşa dayikê me çawa ye, dayikê me di vî gundî de çawa jiyan kirine û em ê radestê we bikin. Niha jî Li benda me bên em ê bi hevdu re derbasî gund bibin. Merheba. Hele ya dil. Çawa yî tu baş? Baş e. Tu çawa yî? Xwedê ji te razî bê rehmet dê bavê te. Em di serî de em kêfxweş in ku em bûne mêvanê mala te û tu jî bûyî mêvanê bernama Çanda Dayikê. Ehlen û sehlen ya. Savê gelek spas. Em karin navê te jî ji nêz ve nas kin. Hemîde. Oy ser çavê min, ser serê min. Kerem ke vê ji min kê bigire. Ji xwe em Hemîda. Hemîda ji kîja eşîrê ya? Di kîja gundî hatiye dinê? Çend sal emrê xwe di vî gundî de çi kar kiriye, çi tê bîra te, dikaribê ji temaşevana re bênê ser ziman lê kêfxweş be. Bi Xwedê ez eslê min e carî. Binê û ez li vî gundî mezin bûme. Biçûkbûna me em diçûn ber kulek mileka, ber berxa karê dinyayê em zarok bûn. Ev wele tiştê me dî ev. Ji xwe min pirs kir got hêt nezewiciye. Na. Em herine cem ew Wexta te bi çûçik tu dayika xwe di hundirwê malê de te behsa kuleka kir, me pirs kir got te tevn jî çêkirina ev ji kengî ve te dest vî karê kir. Yanî piştî zaroktiya te te nû dest bi karê tevna kir. Zaroktiya te çawa derbas bû bi dayika te re? Zaroktiya min ca me bû em bûn çi kar dikir em jê dielimîn. Ji me re digot vî karî bikin, vî karî bikin. Dê tedî qîza dielimîne her karî. Bav reveno ew zilam e ma çi zanê. Dê meelmak qîzayî we. Hûn çend qîz bûn di malê de? Em pênc keçik bûn. Pênc keçik. Pênc. Siya zewicîne û ez û xwe xwe mane. Ser çavan. Yanî hûn her du di vê malê de man. Em di mala bavê xwe û ca xwe yî mala ken de. Ew rojê berê çawa bûn? Xwedê baş bû. Pez bû, berrî bû. Ka ez ji te re bigirim. Baş bû. Xwedê me karê xwe dikir û me emelê xwe dikir û em êvarê radiketin ne hem û ne derd û ne kul. Ana em dibi sibe, dibi êvar em nizan ka çayê be sibe. Her kes zarokê me ji derve ne û çolan û dinya te dî werê hema li bin guhê ev ketî. Yanî em ne mirtah in. Berê em mirtahtir bûn ji niha. Yanî te behsa berriyê jî kir. Ka wexta hûn diçûne berriyê ji me re hinekî behs Em kir. diçûn berriyê me pezê xwe berra dida û me xiradê xwe dikirî te dî ê malê wek rûn û şekir û te dî mûna me. Û me seya kamyon digirtin û me em diçûn me konê xwe vedigirt wek konê te dî xenama. Em du meha sê meha diman. Me îca deraset ketin welêt. Me malê xwe bar dikirin û em dihatin malê xwe. Wexta deraset kete Mûsimê de hûn divegerihan? E, em vedigeriyan. Yanî ew derase di gundê we de jî vê cepez dihate Me tanî malê. E, derase me tanî malê me îca pezê xwe li vir îdare dikir. Mûsim çêdibû derase bes wek anha em li berriyê bûn. Hûn li berriyê bûn, di vî wextî de yanî. E, em li wir bûn. Ew çêriya wê derê çawa bû? Hûn gelkî dûrî gundê xwe diketin. Erê, em çayê Evdilezîzê wê de bûn. Çêra wir wek vê hewşa me bihara wê bû. Bihara wê. Yanî xweş bû. Tu çend kes bi hevdû re çûne wê beriyê? Bi Xwedê ez û ca xwe bûn, rehmetiya ca xwe bûn. Ma Xwedê lê bû. Ê tevî mala cîranê me, mala vî Mala bavê vî lawkî bûn, te dî em tev di derdiketin, çend mal li gund bû em tev di derketin, çar pênc mal yanî ha. Em ji xwe re me li wir da tanî û me av ji xwe re dikişand. Tanî me ji kaniya ji bîra, ava şêrîn me dikirî stêra. Me kêf kir. Me dewê xwe dikira, rûnê xwe hiltanî. Me dikir hîza û me tanî malê. Em vî çaxî di rasan vedigeriyan malê. Me kêf kiribû. Ji niha xweştir em mirtah bûn. Ji xwe li gorî me pirs jî kir, digot barê malê hemî kete sikurata de yan. Tê qîza herî mezinî di malê de. Na. Yan jî tu ya navê çawa? Na, di sê xwehê min ji min meztir e. Û ez a pêwan im. Tu neçûyî dibistanê? Kî de? Dibistanê mektebê yanî te nexwend? Na, wê çaxê ji ku medrese hebûn, ji ku mektebe hebûn, me ê kar û pez û kar û heşê te me çi dikir û me çi nedikir. Ma wek niha betal me qîzê me yî niha gerin medresa. Barê herî giran çi bû ji bo te di vê malê de? Bi Xwedê barê giran her kar bû. Ma min pez didot, li dor sed pezî, li 150 pezî min didot, min dew dikila, min şîr li mekînê dixist, min nanê sêlê lê dixist, mêvan dihatin min nan çêdikir. Yanî gelek zehmetî min dît. Û elhemdulillah. Eyn dibêjin dibê çiqa yek kar dikê di hundirê malê de, di male bavê xwe de yanî çiqa yek biwestihê jî yek nawestihê. Ev westandin carna wilo aciz bûn bi te re çê dibû çê nedibû. Elhemdulillah. Ez aciz nedibûm. Min karê xwe dikir û ez rûdiniştim min çaya xwe çê dikir û min cixarê xwe vedixwar û min pezê xwe didot û min şîrê xwe li mekînê dikir. Tu acizî tune. Yanî tew keyfa min dihat. Ew şîr wexta we li mekînê dikir ji xwe hinek dibê me dikire rûn û me hişt jî ji qûtê malê re hinek dibê me difirot jî yanî. Xebera wan. Me şîr li mekînê dixist, me rûnê xwe dida alî, dibû ma tu şîr. Me cihê germ dikir, ewaya me dikira dibû rûn, ê di dima tedî rûn tê nedima. Me dikir, me difirot, me kîlo çi bû wê çaxê qey bi wereqakê bû, Ê bêro. Ê bêro. Û ya jî wexta keskî nedikirî me dirjand. We dida heywana. E me dida heywana. Me rûnê xwe jê digirt, tu xêra wî nedî. Piştî ew kar te berda yanî di hundirwê malê de. Cardî karê te hê meztir bû. Te çi kar di hundirê malê de kir? Welleh min karek nema dikir. Ew pez ma di wexta ew kar çû Xwedê te wez rehet bû. Te hatî malê. Ew nexweşî ye. Te zarok ma zarok jî ez dibêjim te xwedî kirin. Belê welleh zarokê birê min jî elhemdullah. Çend zarok? Çar lawik bûn, du keçik bûn. Elhemd ji Xwedê ye. Niha mezin jî bûne. Elhemdullah sê heb zewicî ne lawik. Belê. Te ew mezin kirin. Min û xwe xwe. Û du keçik jî, keçika mezin jî zewicî û ev keçik û lawikekî çû. Ew jî xort e hema hema cîlê wî lawik. Û elhemdulillah. Elhemdulillah. Ne dibêjin dibê metik jî dikevê dewsa dê de. Wexta jinbir diçê rehmetê. Erê. Erê. Yanî we cihê dayika wa jî girt di malê de. Erê. Dayika wan jî qîza pê me bû. Xwe ev pîreka birî min. Ava gan hewş hewşa wan e. Xwe wê. Niha ew zarok mezin bûne. Elhemdulillah. Yanî ji te re dibêjin yadê. Eh. Erê. Eh. Yadê û metê. Belê. Eh. Eh. Elhemdulillah. Em ne Elhemdulillah. poşman Ji xwe em dibê îro bihar e. Yanî di ro sê ro em ketine nû Nîsanê bi hesabê me yê Kurdî em ketine Nîsanê de. Erê Nîsan. Te behsa bana kir, te behsa pez kir, kule, ku diçûn xêr û xêrat. Di sala me ya îro de, di vê salê de. Yanî cardî ew kulek di xwe dî dike yan jî we terikandin. Çawa? Nemayî. Nemayî. Berê a ev hewşa me tije pez bû. Heva qirmîta. Kesî me nemayî. Û tu îsal du sal jî te dî mûsil nayê, xêr tune. Xwedê me qelehet. Aha maz dikirin. Tu xwişka xwe tenê niha di vê malê de? Na elhemdulillah. Keçik û lawik jî cem me ye. Cem wan. Û mala me yî mezin û em tê de. Maşallah. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Yanî wexta em dibêjin mala mezin ticara derî nayê girtin. Na elhemdulillah. Yanî dibêjin dibê dayik her tişt e. Got dayik diçê emrê Xwedê jî dike. Illeh tu bikê nekê cihê wa jî xuya dikê eme keçik jî cihê dayika xwe da digirin. Ê erê wey. Anha mala me zin mêvanek tê li mala me yî. Mala we. Xwehê me tê li mala me yî. Birê me tedî cîranê me ne tên cem me ne. Cîranek bê li cem me yî. Ê erê mala me zin e. Erê keçika. Belê em bêhtir jî yanî Ê erê wey. kêfxweş in bi hevalê weke te. Yanî hem bû metik hem dayik jî. Sax be. Zarokê birayê xwe ji te mezin kirê. Elhamdulillah. Ji xwe ev cihekî kêfxweşiyê ye wexta em têne ser ziman. Yanî dibêjin dibê wexta ku dayik çê rehmetê zarok jî şepirze dibin. Bes te ew zarok mezin kirin heta roja me ya îro jî zewicîn jî û tu ketî dewsa dayika wan. Erê wela elhamdulillah. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî ji her kesê ku li me temaşe dikin? Kesê ku zarokê ya nakê piştî dayik diçê rehmetê ew dikevine ber destê jinbavê de. Yan jinbav qenc e jî bes xwe weke yanî sêwî dibînin. Tu ji bo wa kesa çi dibêjî? Ez dibêjim ez aciz dibim. Ez hinka dibînim ku ne metik hene ne pîrik heye di ber destê jinbava de ne ez zêde aciz dibim. Bes cihna hene dibêjin jinbav jî Yanî dikevine dewsa dê de. Ne hemû jinbav. Ne hemû. Ê şîr helal jî hene û ê nebaş jî hene. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Erê wan. Gotina te yî dawî ji bo yî temaşevana silavê xwe ji kê dişêne kerem ke. Bi Xwedê ji we re jî gişî û ehlen û sehlen û ser çavan. Gelek spas. Û elhamdulillah û ser her ser her tiştî. Gelek spas em jî kêfxweş bûn û em jî dibêjin keda ku te dayî di vê malê de, teba ku te dîtiye jî em dibêjin hemû bê xêr û xêrat bê pêşiya te. Sax be ya Û ji bo mêvandariya te ku te jî derfet da xwe jî û te em jî qebûl kirin weke mêvan em jî te gelek gelek spas dikin. Ser çavbar Em dibêjin bibînê di nava xêr û xweşiyê de. Ya ehla û sehla xaka min. Gelek spas. Ser çavbar hat. Gelek spas. Sax be. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Baş elhamdulillah. Tu çawa yî? Wey savê gelek spas. Em karin ne bi te nas kin? Fexriya yî. Wey ser çavê min ser serê min. Tu sax bi Rebbî. Kerem ke. Em kêfxweş bûn ji xwe tu bûyî mêvanê bernama me ew jî bûne mêvanê mala te. Ya ehla û sehla. Gelek spas. Em bi ser xwe de hinekî maykê jî bibe. Karê hê bêhtir yanî ya dê Fixriya. Belkî ez te di emrekî de me. Adî ye. Xwişka Fixriya. Yanî tu ji kîja gundî, tu çi eşîrî, çend zarokê te hene? Dikaribî heme hinekî xwe bidê naskirin. Walla ez ji Tilmensûr im. Ser çavê min. Û zarokê min jî çar lawik in û sê keçik in. Xwedê emrê ya dirêj ke. Elhemdulillah. Erê walla. Ê ev zarok ji xwe te li vî gundî anîn yan jî pêşî tu ne ji vî gundî bûyî dûvre tu hatî vî gundî çawa bû? Erê ez ne ji vî gundî bûm bes ez bûm bûka gund. Min zarokê xwe giş li vir anîn. Ez tev mala xezûrê xwe bûm heya axir zarok jî min cem wan anî. Dûra em veqetiyan malê me bû li halê xwe û elhemdûlillah yanî. Ji xwe dibêjin em veqetiyan û me di nav mala xezûrê xwe de jî em me kar kir. Ew karê we çi bû di nav mala xezûr de? Karê ez hatim ser mala xezûrê xwe pambo hebû. Pambo datanîn, me pambo diçinî, me eşêv dikir, me tefrîd dikir, me pûş dixeritand, me bênder çê dikirin, ka hûr dikirin, me ka dikişand, me kulek êm dikirin civistanî. Em me sibê kayê dagirin heta dor nîro 60 heftê kîska me dadigirt, me giş dikişand dikir xaniya. Ji bo kuleka êm bikin û pambo jî hebû, pez pir bû, kar pir bû û aîle mezin bû. Xesû bû, du du keçik bûn, em sê bûk di hundir de bûn. Yanî gelkî zehmetî me bihart. Erê wela. Yanî karê we jî hemî ê malê bû, karê xwe yê malê dikir ev Me karê malê dikir û em diçûn karê çolê jî. Ê qesda min ha ew pembû û pûş û ev tiştê wilo. Yanî ev hemî karê çolê. Ê we erdê we bû yan jî bi heq bû? Na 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 erdê xelkê bû me ji xwe re wilo gava pûş û ka me dikirî û pembo me felehtî digirt. Em feleh bûn bi keda piyê xwe. Yanî cenantî bû. A em ji xwe re dişixulîn û me pê zarokê xwe xwedî dikirin û wilo bû. Yanî gelkî zehmetî me dît. Erê wele. Zarokê xwe weşiyanin dibistanê yan jî ew jî heme wilo. Berê wele me zarokê xwe dixistin medresa di ê qey didîtin em wehîd in em çarpeze dibin. Çentê xwe davêtin û ew jî digihan me. Biçûk bûn ew jî digihan me alî me tefrîd dikirin, rikaş dikirin. Ez sedê caran min ji wan digot hûn herin medresa xwe îşê we ne ji me yê. Saeta ez digiham nav erd ew jî dihatin. Medresa xwe kemilandin zarokê. Xwedê keçikê yekê gihandî sefê deha û zarokê lawik herkê sefê çara û pênca û didanê. Nekemilandin. Hew a min î biçûk tenê gihand deha. Yanî ji ber rewşa we yî malbatî nekemiland medresa. A keçika min î a sefê deha ji ber rewşê got ez nikarim bi keçikim kirê ji vir dibidim û ji wê dibidim û zê li ser riya bisekinim û wasite li min nasekin û derengî çêdibe ez nikarim. Herim û bên Dirbêsiyê. Erê wala. Û ev qa kar jî zarokê we jî yanî destewntî bi we re kirin. Kirin Xwe ji we wala. neveqetandin yanî Na na zarokê we. na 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 zarokê me alî me her kar kirin. Her kar kirin bi xwedê teebîn bi heyatê bi me re jî. Îca ana piştî mezin bûn dibêje xwezî nebû ê çaxê. Ew çax her rû venegere dibêje. Yanî poşman bûna. Na, dibê ew çax e, dibê ew çax bera her em bes bibînin. Zor û zehmetî dîtin e. Dîtin e, gelekî. Bêjin bê ku feqîrtî hebe, dayîk, bav ji bo zarokê xwe dike. Erê wala. Zarok jî pê tesîr dibin. Erê çawa? Yanî jiyana xwe tevlî ya we kirin. Erê tevlî me kirin e, elhemdulillah tevlî me kirin û zarokê me neîşin. Yanî ana carna gisqala xwe û çîka xwe dikim rûdinên li dora min û digirîn dibê bes bêj. Yanî gelekî zehmetî min dît. Ew zehmetiyê te dîtin çi bû? Bi Xwedê min gelek zehmetî dîtin. Ema zê bêm çû ne bêm çi pez heta min qusandina kuleka kiriyê heta ana zerim ber kuleka mesela yanî gelekî tiştê min li cem ehlê xwe nekir min li vir kir. A gelekî li Yani tiştê bi keçikayî te nekirî, Min tiştê kir li hatî a. cem zilamê xwe te A hemû min tişt. kir. Hemû tişt heta xanî ez lê dikim. Kerpîç me birrîn û ev xanîmaniyê kulekê xwe giş min lê kirin. Hewşa xwe ahveya giş min lê kir. Saeta te xweş. A ez û zarokê xwe zarokê min biçûk bûn ber destê min bû. Em nikarin xelkê bigirin bi heq min lê dikir. Saeta te xweş. Saeta xweş. Em dibêjin bi hêlîna xwe bi destê xwe te çêkir. Ebeden. Erê wela. Niha zarokê te çawa wexta hûn behs dikin dibêjê bes behs ke. A dibê bes behs bike gunhê me bi te tê. Bes bêj. Ez dibêjim tê bîra we me wilo kir me wilo kir me wilo kir dibê mama bes bêj. Em nema yanî em nahemilînin. Erê. Niha di roja me ya îro de ji xwe zarokê te jî mezin bûn, Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bi Rebbî. Yanî ew tiştê di jiyana xwe de guhertinek kete wed'ê te yî malê de yan jî niha tu xwe rehet dikê zarokê te wî karî cardî dikê, kuleka hê di xwedî dikê yan jî karê çolê hê jî berdewam e. Na karê çolê elhemdûlillah em jê xelas bûn. Zarokê min di do esker in. Sax bi Rebbî û keçikê min jî îsal her du wezifî ne ji xwe re ew jî derin dewamê û elhemdulillah çar pênc kulekê min hene carna ez bîskê wan dibim çolê û ji wan vedigerînim karê mala xwe ez dikim û hew. Yanî tu ketî rehetiyê de. Elhemdulillah e ji ber wê çaxê de e gelkî min ketine rehetiyê. Elhemdulillah şikir ji xwe. Erê wela elhemdulillah. Ji xwe dibêjim destpêka jiyana xwe de tu bikê nekê me got jî me got hêlîna xwe bi destê xwe we çêkir. Erê wela. Helbet zor û zehmetî jî hene piştre xweşî jî tê bi jiyanê re xweşî jî tê yanî. Erê wela. Niha di roja me ya îro de ji xwe em hatin vî gundî gundê Xesê yanî malbatê wê eşîrê wê ûn te eşîra xwe ji xwe got Çend eşîr di vî gundî de bi cih bûne? Yan jî hemî eşîrek in? Li gund na jê dibêjin hemî eşîrek in. Na ne hemî eşîrek in. Ana ê min ez Cemaldînî me. Mala Xezûrê me Necarî ne. Û hene Remaka û hene Herb û hene Binî Seb'a di gund de ne. Yanî mikewnê ereb jî di gund de hene. E, ereb jî di gund de hene. Ereb jî di gund de hene. Binî Seb'a hene, Remaka hene. Herb hene û ê me em mala me mala xezûrê me hew em sê mal in hersî bira tenê li vir in. Ji hev veqetiyan yanî bûne sê mal ne carî ne. Em di nav remaka de ne. Ev herb jî eşîreke di vî gundî de. Ev ji ku derê hatin? Bi xwedî ez veya nizanim. Yanî berî tu werê gund ev li gund? A berî ez bêm gund li vir in. Yanî qey ji bav û kalê xwe di li vir in ez nizanim. Ew jî li qeba eşîra wan. A a ew jî li gund. Hûn û dayikê wan nake dayikê va eşîra. Yanî munasebatin çêdibin di gund de meselen şîn îşallah ti şîn bi ser kesî de newê. Şîn, şahî, munasebat, ziyaret, têkiliyê te wa dayike bi hev dûre çi qewat? Elhemdulillah wek malekê ferqiya ereb û kurmanca û herba tune. Çi munasebê çêbibit em derin û çi azaye hebim derin û ebeden ti çîka me li hevdû tune. Em cîranê hev in û em gelekî bi ser hevdû derin û tên. Em derin û tên wele. Ji xwe min behsa rehetî û aramiyê jî kir îşallah rehetî û aramî timî hebê. Înşallah ya Reb Te got ev xanî heta niha jî ez xaniya lê dikim. Xwedê heta do hewa min seyeka dîwara kir. Belê destê te sax bê. Yanî heta di vê saetê de jî niha em çine gund na jê Yanî bi heq hinek ji wa re kar dikin. Hinek bi heq tên karê wa yî malê jî dikin. Yanî feqîrtî ne eyb e. Na ne eyb e, çima eyb e? Ew kesê ku tên dikin jî yanî weke rûmetekê ji xwe re dibînin, çêtir e herine derve. Erê. Yanî berhemekî ji xwe re kar dikin. Û kar jî ne eyb e û nabê eyb. Na ne eyb e. Yanî ê te tu bi xwe dixwazê tu karê xwe bikê, kes nayê bi heq ji te re nekê. Na, ez ji xwe re hêdî hêdî dikim. Gava zarokê min li mal be, zarokê min alî min dikin. Zarok ne li mal be ez hêdî hêdî li gor qeweta xwe carê ji xwe re tişkî çêdikim. Û nanê we jî ê tenûrê ye? Na welle nanê me bûyî ê firnê. We ê firnê. Genim buha bû û me keskî nekirî û kes nema bişkul ma bişkul la dide hevdû em ji xwe re nan tê gund û em ji xwe re dikerin. Erê welle. Belê em jî kêfxweş bûn. Tu sax bi Rebbî tu sax bi. Ji bo yî dayikê gul mû te temaşe dikin. Kesê gul me temaşe Ya dikin. ehle û sehle bi we. Sax bê. Ji bo yî wanakê tu çi dibêjî? Tu dixwazê yanî pêşeroja te de yanî karê te kirî, zehmetiyê te dîtî. Zarokê te yî ku îro dibêjin behsa wan roja ji mir neke. Yanî tu ji bo yî va dayika, ji bo yî zarokê wanakê tu çi dibêjî kerem ke? Ê wellah ka nizazê çi bêjî. Yanî dayikin hene Tiştê derbas wî zarokê xwe re nabêjin. Bêjin ji bo zarokê me pê tesîr nebe. Na bera tesîr bibin ji bo zanibin bê ev dê çiqa di ber wan diteebî û çiqa kesafetî hilanî û çiqa qehr û êş hilanî bera ew jî zanibin ji bo çi. Wela ez tiştê xwe gişî zarokê xwe re dibêjim. Saeta te xweş, Xwedê Teala te ser serê wa qut neke Sax bi Rebbî. û emrê ya ji te dirêj ke. Wey tu sax bi. Înşellah di pêşerojê de jî tu weqa êş û azarê xwe jî Ferehî û ronahî pêşwazî bike. Gelek spas, em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin Malî Ava. Ehlen we sehle hele. Yadê merheba. Ehlen û Çaway? Elhamdulillah. Hûn sax bin. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji we razî Sax bê yadê. Yadê navê te bi xêr? Ser çavê min yadê Rif'a Salih. Wey ser çavê min, ser serê min. Yadê tu ji kîja eşîrê yî, tu ji kengî vel vî gundî? Ez tu çi dixwazî ez bir te me. Wey tu sax bê yadê, ser serê min. Em eşîrê Benî Seba. Benî Seba. Hûn mukewnê pêkhatî ereb in. Ser çavê min. Ji bav û kala ez vê derê çêbûm. Ser çava yadê. Bav çû, dê çû, birê min çû. Rehma Xwedê li wan bê. Ez ate çêbûyî. Elhamdulillah. Ez setara Xwedê dixwazim xwe me. Ne bi şerê xelkê re diçî ku niştî ne. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Ya dê hinekî ji me re behsa dema berê. Ha. Wexta berê hê me ne tu keça gundî Belê wele. û tu bo bûka gund. Belê wele. Em karin hener cem wa kêliyê te wexta hê tê bîra te. Ha. Tu hinekî ji me re behs kir. Wele tu çi dixwaze li ber te me. Sabê ya dê xwe ji te re. Wele gund em giş bira ne. Em giş xwe in. Em giş kirî bê hev in. Û me kir û me kir û me kir li berê heya çavê me derket. Ne nûkê me ketin. Çol û pola. Em ne me karin em rûniştin. Hedê dayikê me yê di vî gundî de hemû dibêm çûne beriyê. Ne. Bêhtirî xwe û çûne beriyê yani. Berê em diçûn çiyê, çiyê Ebdilezîz, em çûn Qirra. Me derek nehişt ez lê negeriya. Ey wella. Can me ez digirîm ez dibîm haho ka ê berê. Wella em beşkul didin alî kê em ava tehl em vedixwin. Wella we tile we bil. Li wê derê ava tehl bû. Erê ava tehl. Erê. Rişeşek baran wê bikeve bi zor em derin yella yella wê ji erdê tehl dibin. Ey wella. Elhamdulillah xwe me. Yanî ew qaroj derbas kirin. Wî jî em dikilin, rûn pênc şeş hîz em tînin. Îne wek em he. Bez nema. Ew meşk. We meşkê xwe bi xwe re anîne malê we çi jê kirin? Ha meşk. Wî jena çêk derket firaze derket. Firaze. Ha. Piştî çê? Neh deh cî 20 cî ez dikilêm meşkê. Meşka sor wek. Wî jî çû. Em ê çi bêjin xwe me. Hedê ji xwe deqê te jî li eniya te ne li bêvla te ye li zeniya te ye. Ev deq ji kengî ve te lê kirin? Nayê bîra min. Te li vî gundî li xwe kirin? Hîne zarok min ciya me rehma Xwedê lê bike. Dibê biçim û goya dê çawa xwe te. Dibê law li berê hinek qirş. Em didin wan û dikutin. Yanî ew tenya qirşa pênc deqe li wecihê we kirin. Îja ca min gotî qereçî gotî katê em ê lêvî gotî ya dê em na em kurmanc in. Em nizanin lê ev lêvî me na wella em nakutin. Baya baya bes bayê der em nakutin. Hînem nayê Yanî tu zarok bûyî lê kirin? Ciya min ji min dibê. Gotî na em ne kurmanc in. Ê dikutin ereb in, erebê çiyayî. Ah na wela min nakutin. Îca xwe min bi çi bêjim. Ya dê vêca di vî gundî de ji xwe dibê navê vî gundî Xesê ye. Xasê ye. Ha em ji te jî pirs kin. Çend eşîrê vî gundî ne? Çima navê bû Xasê? Me ne têca gundî gereke bê bîra te. Ha gund hew de em de eşîr in. Tiştê gezanim ha. Remakî û binî sebe. Remakî? Remak. Kurmac remak in. Û em binî sebe. Erê. Em ji aliyê vî alî alî teya. Miznê me ê vî alî miznê me mezin. Ev tiştê tê bîra te yan? Ê em telhemîs wan giş ê me ne. Ha. Hedê çima yani niha wexta dibêjin xasê. Ev ji çi tê yanî? Çima ev nav li vî gundî bû? Ya de zû de. Zû dem hatin. Em em hem eyn qirdê xanikê giş em nas dikin ha. Wî jî em hatin vê dem. Mezinê me ê mezin ê çû rehmetê li vir bû. Yani ha di eşîrê we di vî gundî de. Mukewnê ereb. Na xwe yani dibêjin eşîra herb e. Ew ji ku hatiye eşîra herb jî heye. Herb jî heye. Herb malekî di mal herb hene. Herb jî pêkhatiyê kurd in, ereb in, çawa? Ereb in. Ereb in. Ereb in. Ya dê ji xwe te got zarokê me. Me pirsa zarokê te ji te nekir. Çend zarok te anîne? Çend keçikên, çend kurikên? Te got em çûne beriyê. Te ev zarok çawa yanî wilo mezin kir? Beriyê. Yek şîr dixwe, yek bi şertiya dirê. Ne wekan ha. Zarokê xwe hemû jî we li çolê mezin. Ê welleh. Welleh li çolê ne. Kon e. Ha, kona de ne. Û niha îro jî hemî li cem te ne, derdorê te ne. Erê welleh. Erê welleh. Ji te re çawa ne zarokê te? Baş in. Zarok ji min re baş in. Bi Xwedê emrê ya dirêj ke. Baş in. Îje hûn pêl çavê min ki Ser çavê te neyaşên, estexfîrullah ya dê. Xwedê we biserî. Sabe ya dê em kêf xweş bûn bi naskirina te. Yanî zimanê te jî bi rastî jî yanî. Zimanê te qulûb tiye bi carekê re. Erê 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 ez qurbana we bim. Na ya dê estexfîrullah. Hûn giş wek Hesen ha. Na ya dê estexfîrullah. Ferqa me jev nîne. Tu jî dayika me yî disabê. Gelek spas. Tu xwe ka min binê min te fire bû. Saet xweş yadê. Ala eynî hela û sehla. Yadê merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Çavên baş im. Xwedê bi we re be, Xwedê bi wê rûspîtiyê bi we dê, Xwedê bi we Xwedê riya we çî bike, Xwedê we biwefeqîne. Xwedê ji te razî be yadê. Yadê em karin navê te nas kin? Navê te bi xêr? Navê min Gulê. Wey ser çavê. Xwedê Gula Hecî. Wey ser çavê. Xwedê bi çavê te re be. Erê. Ya dê em dixwazin heme hê bêhtir ya dê nas dikin ya dê ji ku derê ye ya dê çend sal kirine ya dê çi kar kiriye. Ya dê kar ez nê belkî ji sala hesikê ez wê çaxê 10 salî bûm. Ez nê belkî me gihandî wextî bigihîn sedî. Wê emir dirêj bê Rabbî. Min sed kiriye. Erê li vê xasê min paleyî kiriye. Min cotê dewara kiriye. Maşallah. Min erebe girêdaye. Min qefik kiriye. Min şel kiriye. Eh eh min şel kiriye. Min kerpîç birî ew xanî ki mana hûn hatin 5000 kerpîç min birî min xist wî xanî. Ê min karê dinyê gelek min dew kilayê. Ez çûm min xinêzîr. Ez çûm terektor û tirêla ber derî bû ya dê çû dew kilayê kulek li wir bû ez koçer bûm ez çûm wê derê. Em vegeriyan hatin em hatin cem paleyî û pûş û palax û erebe û me girêdayî me bîsta çêkir hat cemeşek tê de hanî ku petê xwe rê val val qubleyî girê û ev kar min kirî û anoka bayî sal sê salê min jî me erd girtî ez nema karim kar bikim. Em bî hesinî derûn. Ev xa kar kiriye? Xa kar kiriye. Em kar gelek kirî, gelek kirî. Em gelek kirî. Em gelek kirî, em çûn geriyanê. Albatî dua pîra min çû pûş day hev. An heway hesinê min. Me lêba me heway. Min xeritan. Ev tîrezê bixeritîm heya seriya destê. Min xeritan. Ev kar min kirî. Û min dewbêrî kirî û hîn hîn lolbê min li mal û meşka min li mal bû. Te meşka xwe hilandiye? Min hilanî niza ana be belkî bûka avêtinî. Îsal pênc şeş sal min nekilayê. Min dew nekilayê. Îsal du sal qulek milek hebûn, çêlek hebûn, çend şêst heftê pez devê derî bû, piyadê gijî dot. Maşallah. Şeş bûk li cem me bûn, ê me bû, ê hewya me bû. Zarokê wan hebû, em mal bûn, min kar dikir, xebera min dikirin, di ra min de bûn. Rehmetiyê bavê wan sax bû. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bî. Wan ev kar kirî keçika min. Erê wala. Îca hiş nemayî. Hişê min nema Haya dê hişê te elhamdulillah haya. Sed sal ne hindik e. Ez bê belkî min gihayî sedî. Dibê belkî. Birê min bê te gihandî sedî birakê min bê. Sala toşê ez 10 salî bûm. Min ez çûm bê xiraro min xato. Xelkê me Pevçînî ereba û kurmancî hev xistin. Sala toşê. Sala toşa begara. Wê çaxê em bê xir em vê. Toşa begara. A begara. Em li Mişêfrê bû. Dariyê meşhûr te'ziye ji Xirbe Cimo hatin, ji Ebdulselamê hatin. Me li vê ana derim ber wê odê, me gişa ciyê xwe li vir hawir datanî. Yextê zilam diçûn şer, pîrek li malê diman. Sara Doşê. Em diçû bi xiraro, mixato, me çû ca xwe çûm rehma Xwedê li miriya bi ca me. Wê wê biçûya kayê, Çewalê kayê tan ji bo heywanê xwe ji bo kuleka. Ez ji vê diçûm. Ez çûm vê xiraro mixato an hava ava kirine xiraro mixato yê ferhiyê yê ew kirine danar. Em diçû wê de me kar mar lê kirî me kar gelek kirî. Heya nenûkê min firiya keçika. Nenûkê te hezar salî bin ya. Erê wele xwe na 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 ma. Nenûkê kar li dinê bin. Er erê wele Xwedê pêxember ez. Îcar ka cana zarok min bê la bê hew mîada te çû qediya. Ez bê min. Ez bê Mihemed Her neynûkekî destê te dîrokek e. Dîrokek pey xwe hiştiye. Erê wele. Tu mî sax bî înşallah. Erê Xwedê pêxember. Xwe em hatin vî gundî gundê Xasê. Xasê. Erê ya dê çend eşîrê wê ne. Me ji dayikê xwe dî jî pirs kir. Bis ser erê. Ez çiyek ez hatim giham ser. Erê. Em ji ji çorbasan bê çorbasê Simêla cem xatûnayî. Em ji çorbasan ez hatim. Nesîbê min hat Xasê. Ez hatim Xasê. Simêla têden remaka gundî seb'a û em gundê me gundê gimlê bizgo mêqerî. Îca em çîkê me gundê me we çika me ew em dimilîn. Mala zilamê min dimilîn. Û ji wê çaxê em hatin Xasê û ji wê çaxê zarok çêbû. Yanî berî tu werê navê Xasê bû? Yadê çima navê bû Xasê? Ê yadê wele ez hema birin Xasê birin Xasê. Ev şer çêbû yan Berî şer em Berî nasiyan. şer. An a Ferhiyê heye, Xiraro heye, berî hebû. Wextêk şer çêbû jî zilamê wan diçû şer, pîrek dima diribiyan. Ana va çiqas ana ana tiraba her ser ser bigirî her sikê. Bênderek çêkirine. Berî dihatin kuştin. Û hema ne mezel mezel ne kolan. Hema ez xitin anî kom. Komkayî. Komkayî hîn ma di salê çalan pîrekek çû got hîna kevir danî ser hîn kinciyê wan di bin wan kevira de. Ev ê got êrîşî gund kirin. Lê hesikê an hesikê qublê hesikê ew newalana dibê hîn hewa bilind kirînê û dê kevir li ser in hîn çekê wan di bin wan kevira de ne. Acê pê. Edî hingî wextê tê bîra te wextê got te got mêr çûne şer û dayik di gund de bûn. Ew te hingî tu jî gihayî wê nakê ne? Em vê mişêftê bûn. Ev vê mişêftê. Pîrekê me ji va Ebdulselam Rizyalî. Xirbecî mozariyê me navê me bera me mala şûr tezî ne. Berê şer dikirin şûrê wan tezî bûn hîn hev dixistin. Ana va xirbecimo. Îca pîrekê me ji xirbecimo Ebdulselam Rizî hat vê mişêfrê. Hat vê mişêrê îca zilam diçû şer hesikê. Ne dûr rûştanê. Hesik bû. Diçû şer pîrekê wan ma. Îca ji vir hewa pîrek û zarok tev em bê hewşa mişêfrê de bûn li ber odê me raket. Tu jî di nav wan de bûyî. Ez nav wan me raket. Îca rehma Xwedê lê hingî em tirsiya pîrek Kalkê min jî 110 sal kiribû. Kalkê. Got şepêzê got bû sibe got hala got ha got î şepêz va ecemiya got deng ji wan re. Bû sibe rehma Xwedê lê bi dayika min got. Got ha yadê got ha apo got ha. Mezûrê wê bû. Got zana ecemiyê te çi bû? Got çi bû xalî law? Navê ciya min xalî bû. Got apo Got dîk li ser xênî bû. Got weh, got wele. Got dîk li ser xênî bû. Dîk di xew re çû nikî li tenekê diket. Got ecemiyê te ew îjan pê keniyan. Zilam çi bûn îja ji tirsa. Vêca dayikê tirsa. Îja ê pîrek mîrekê ê mezin ê dima vir di wê de îja li wê dekê ber wê şêfê diman radiketin heya zilamê wan her şer. Rêvî nêvî hatin kuştin. Nêvî vegeriya û wisa bi çi hawî Xwedê Teala avek lê kir şer betal bû û me jî kir hat kuştin û ji her kê zarî me vano ka dest kê li Ebdulselamê ne an Ebdulselam nema kar hernê bû şer xerbê cim û wela keçika min ez hew zanim vê bêjim û ho. Saeta te xweş ya te xweş e. Ser çava. Xweş bûn. Ser çava ala we. Me tecrübe xwe jî te girtin. Heta Teala emrê te dirêj kê. Û ser piya jî tişe pirze nevê. Erê wele. Cara dê dê la bera ma pê bil gorê. Ez nebim eme zarokê xwe. Ez heya niha li mêja xwe dikim. Ez di pênc wext dikim. Erê wele elhamdulillah. Ez di mêja xwe dikim. Ez di rûdinê bi Xwedê hîna ez paqij mok mela me. Û talîma Xwedê keçika. Erê wele keçika min. Heya dê silavê xwe ji kîr dişiyênê. Silavê xwe ji dayika re. Ji kê re silavê xwe dişiyênê? Silavê min ji gişa re. Xwedê bar re bê. Xwedê wan heye bêzik ji wek gişa re. Emrê dirêj bidê te û te jî ji desthilanî nexê. Erê welleh. Û ser piya jî tu nimêj û rojiya xwe bigirî. Bêhema êvarî. Saet xweş ya. Bê êvarî em xwe ser çava. Bê êvarî ta bik sibê tehlîne. Na ez duz nika wilo bêjim. Emir destê Xwedê de ye. Ê Xwedê Teala. Belkî ez berî te bimirim. Xwedê neke. Ser çavê min hat. Xwedê bi re be. Keçika min nare ez vê yadê. Kaliko bavê Şêx Bişar li pêşiya we gişa be. Hûn gişa te'bin. Hûn xwîdanê paqij dikin, bi ropê li ser riyanê re bena. Mana can hidayet dikin, mana ji bo vê miletê xwe dikin. Xwedê bo re biyadê. Saet xweş yadê. Belê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Xasê bûn. Gundê Xasê ji xwe girêdayî navçeya Derbêsiyê ye. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me jî behsa karê xwe yî dema berê û roja îro kirin. Ne tenê dayikê me yî Kurd di vî gundî de bi cih bûne, dayikê me yî pêkhatiyê Ereb jî hene. Behsa eşîrê xwe kirin, behsa dîroka gund kirin û em jî bi wan re ketin sohbetê û me jî tecrûbê xwe ji wan girtin. Ji bo yî beşdarbûna we jî em kêfxweş bûn. Em niha li vê derê xatirê xwe ji we dixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.